Fîstîvala Evri û Sibehê ya Tirî û Hingivînî û bi giştî jî berhemê cotkaran û bazarkirina wan a. Em dê digel cotkarekê nimûneyî axivîn çendîn sal hema tu bêjî temenê xwe hemî di nava rezî û bax û bîstanan de derbas kiriye da ku berhemekê baş sal bo salê bifiroşine xelkî. Cotkarekê diyar yê Duhokê ku Berêz Mihemed Selîm Berbuharî ye ku dê ji Duhokê digel me de bi te zê zêdetir behs bikim vî babetî digel. Mam Mihemed gelek spas tu digel min dayî û ez destpêkê siheta te bipirsim. Çikî hema siheta te ya baş bit îşila dê berhemê baş hebe. Tu yê çawa nî? Memnûn im, sax bin, bêbala bin, Rabbî alemê ew parêzî. Spas bo helwestê te, memnûnê te me her sax bin. Ay Xwedê her başî be. Vêca da biçîne ser babetê tirî. Û li destpêkê ez hez kim ya berî du sala ez bêjim. Te gazinda xwe gihande Serok Barzanî. Dîfra jî Serok Wezîran Mesrûr Barzanî wekî em def me jî dibêjin. Taybet hat û serdana te kir da ku ji nizîk ve hem gazindê to bizanin hem jî ya baştir bikin berhemê cotkara baştir lê bêt. Berhemê wê çi bî wekî li def me jî dibêjin cotyar û ew çi tu çînî gotê heke şîn bû dê bînî. Çi şê lê şîn bî wê serdanê heta nûke? Wila seredanê borî hate kirin û pîtepêdan ê hebû manîne. Taybet kertê cotyariyê hemiyê. Vêca em wextê em behsê cotyara dikeyn yê germiyê cuda ye û yê bacankê cuda ye û yê şitiyê cuda ye û yê pitatê cuda ye em behsê hemiya dikeyn. Hemî tişta pîtepêdan ya pê hey û giringiya wergirtî. Bes pal dîf wê tumuhê nîne ku ewa cotyarî vir. Çimku hêşta em hêşta hesab keyn destpêk e. Çimku ev eşmêje nîne ku kertê cotyariyê pîte pêdan pê hey. Înşallah sal bo salê, roj bo rojê ferqiyat kevî tê û dê destê harîkariyê bo cotyara dirêj ket bi ziman xwe. Gelek baş e. Tumuh çi ne Mam Mihemed? Hêviya cotkara çi ye mesela bo nimûne? Eger ez ji te bêjim tu wekî Cotyarek taybetmend bi tirî ve. Cotyar min hera gotî û di her bêjim cotyarî ezer nefsa xwe hey yê li ber xwe rastiya ye û û hesabekê ew çîne ew ji hemiya pitir li Kurdistanê meelî me ku bav û bapîrên me hema 80% cotyar bûn. Vê gavkê em dê bêjin yanî 50%, 65% hêşta em ên mayîn ku bi cotyariyê ve digirêdayî. Cotyarî ya cotyarî divêt hinde tiştin bi jiyanê ve girêdayîn û berhemî ve girêdayîn. Ku berhem jî pê zêde bît û îdara cotyarî jî pê bê. Manî me îdara cotyarî dê wêrê pê êt hinde tişt bo cotyarî bêne sanahîkirin. Baş. Cotyar ev e salê hişk hatin, cotyarî pêtivî bi avê a hey. Ev e vê gavkê kareb malî me bo şev û roj malî me cotyar ew heqê ku cotyar de divêt wekî heqê xelkekî nebît. Çimku cotyar dê gelekê serf ketin heta milkê xwe av de ne wekî malekê ye dê şêt gulopê xwe temirînî to û hema rîn te dixanî ve û dê bêjte eyalê xwe hemî li ber xwe rast ê. Te vê to nebê tu dê motorê xwe de şolî 20 kîlowat e, 25 kîlowat e, 27 kîlowat e dê karebê be, dê karebê serf ket. Bica wê gavkê meş hikmeta xwe divê li wî astî bît ku di vî radey harîkariya cotyarî biket. Ev e êk. Piştî wêrê çavê wî li cotyarî bît tiştê berûbûmê xirab neînîtin û em dê bêjîn em hin îtîmada min ser dermana nîne û min nevêt behsê dermana bikim bes ew tiştê hikmet bînîtin hikmet me em hez keyn ku cihê cihê wêrê bît ku ew hikmeta heko dibêjin bin seytera new'iye re borîtin hikmeta jê razî bîtin heke hikmet jê razî nebît hemî gava dilê felahî dê bi şik bîtin dibêjît ev tişte neyê baş e û neyê guncaye ev e îhtîmal e ev vî zerer min kir ev e min ji qesta parê xwe da pê. Ev e tiştê tosayê te. Me ev tişte ji hikmetê divêt. Hikmet jî dabû te bêjim zirofê wê em vê gavkê dizanîn bes şêt hinde tişta diket. Baş e. Berî berî du sê rojeka jî bo Mihemed ez ez hemî tişta neşêt diket. Berî du sê rojeka jî ez li berê buhar bîm. Yanî kare biya biya 24 demjimêrî bes we daxwaziya xwe fermî gihandiye layenên peywendîdar kare ba we bi taybetî jî ev ên hîn. Felahiyê, cotyariyê li ser dikin bête cuda kirin. We daxwaziya wisa fermî kiriye çikî kare piya hey av jî hêdî hêdî bo pond û bendafiyê têne diristkirin. Em pond û bendaf ew ji pêtiviyê giring in û piştî wêrê de bo te bêjin manê çi erd wekî hema aha vî dergehî ev ê ez dê tê re diaxivim dergehê hewe hema çi deng hema hindî wî tê re naçitin ez vî ewêdiya xwe digehînme hikmetê. Welew çêdibî cotyarên me hindeka rîbarê teyn, cûyê teyn, kaniyê teyn. Bes em hindek jî ewîn yê dikom îtîmada me hemî ser matora û ser xatisa û di binê bîra de em heke ema hema heke em dirist ku heqê karebê bideyne ma em em ji navna derkevîn. Em dibêjin bila hikmet çavekê wisa bere xwe dete me ku me wekî xelkekî hesab neket. Da îdara me jî pê bêt em şên milkê xwe jî çêkeyn. Û em şeyn întacê jî bikeyn, xelkê xwe jî salkawiya fêqî tijî keyn. Ev axivina te gotî, yanî Xwedê jî serpêşahid e. Mebesta me jî di vekirina dergehên wisa de, mêvandarîkirina kesên wekî we, gihandina dengê bo cihên berpirsyar. Bes dîsa jî bi vê hîn fermî jî daxwaziya xwe bigehîn ne aliyên peywendîdar û îşala dengê we jî dê Bes ez babetê taybetî jî behsa genca bikim Mam Mihemed. Yanî maşala te jî kur hene, harîkar in digel te de, hatîne di nav rezî de, Ew cihê we bigirin û îşla hîn jî temendirêj bin. Heta çi rade mihtac e û pêtiviye genc bêne di nav rez û çema de. Cotkarî wisa êdî bikefte destê genca de. Çikî ez bînim heta di nav vîstavalê jî de kesên wekî wê temen zêdetir in ji genca. Ê rast e, we ye eva tu dibêjî, tu îşaretî pê didey. Bes munê naçêbît her ku dibêjin gencêt nî û xwînêt germ û şiyanêt her ku dibêjin bi zend û bas neyêne di warê çandinê de ma yekê wekî min dê şêt çi getin? Ha wela hemî cihêl in yê di malê yê vî şolî dikin û ew in yê bi rêve diben. Heke ez hema ku dibêjin wek nishetkerek li pişt wayê rastiyay. Vîca em bêjîne xelkê xwe bila eyalê xwe bielimînin, elimîne nav bîstanê, bielimîne nav çemê, bielimîne çandinê. Çimka ev e kes nizanin ka dê dinyaya çawa ne û dê çi lê êdin. Da em hemî gava bi şên xwe bi xwe dan keyn. Heke da min de bêjin me dest hemî tişta berda çavê me mal ema li heko gotî ratibî ev e wê gavkê mal xirab kirine. Bila em şên xwe xwe bîra min tê salê 80 êk êk êkî tu jî yê nêzîkî tu jî yê her yê me yî êkî bi tenê jî li berê buhar ratibin hebûn û hemî jiyan bi ez û bi keramet. Vê gavkê hema jiyan ya ketiye sewêrê. Jiyan ya ketiye serwêrê ku yanî heke yê bê ratibî hema ve hesab ket ku hema dê dê ji birsa da mirî. Ca xelkê me bila xwe zîrek ket. Yani tu te neviyê xwe jî elimandîne yan jî carê bes kur kur ketîne nav bîstanî Xwedê hemî gel min têne nav şolî hemî têne ma tu jî hatî yanî hemî gava xarore ye li dev min û şolî û her êk li dî şiyanê dixwe. Naçêbît hema pîviyayekî vebît an duwa vebîtin. Da şol bête kirin, da milket bête çêkirin, da salka fêqî bo Iraqê hemî û Kurdistanê bi taybet. Mam Mihemed Rezê û bîstan û çemê hindek cotyar a, yanî heta ji derve jî, renge we bi xwe jî dîtbin. Di vekirîne bo serdankera, her kesekê vêt biçit bi destê xwe, her berhemekê vêt bikit, bikêşit û bikirit. Tiştekê wisa, planeka wisa di rêkê de heye di nava erdê te de tu tiştekê wisa bikî. Yanî xelkê Duhokê û Kurdistanê jî bi giştî mifadar bin, ne biçine elwê. Rasta xwe bêne dev te, çayekê jî hîn pêk ve vexwin, çi tirî ye, çi tiştekê dî ye bixwe bi destê xwe bikit û hîn bifiroşinê. Gol bike gavê tên havitin li wî warî ye ku dibêjin eva vê gavkê ev sale ku Kavîn Group kirî ew teqrîben yanî tiştekê baş bû û sîkeka germ çêkir bizna Xwedê. Yanî tu zanî misteqbelen ev tişte hemî dê nekirin bes em ê hemî tişt bi rojekê nahêne kirin an bi salekê. Ew tiştê pîç pîçe jî tête kirin ew tişt mezbîttir e û bi serûbertin e ji ew ê bi lez. Çimku ew tiştê bi lez ew guhorînê bi lez têne kirin ne hind guncayî ne. Îca înşallah ew jî dê çêbît bi zina Xwedê, dê ew tişt ê nekirin û dê wê gavkê xelkê me jî dê çî bi dilê xwe li nav geriyê û dê hem pîçekê. Ev ku dibêjin rahet nefsek jî bo çêbîtin û dê fêqê xwe jî bi dilê xwe ket êd bi xwe hijmêrît çê dû çît heqê xwe detin xudan jî li wêrê nebîtin. Înşallah em hez dikin welê bit bizana xwe. Ma Mihemed yanê berî nûke jî hevkarê min ê produser ji Sîpap wek xelkê Rojava ye lê ewî jî behs kir. Bo çî li devmel Kurdistanê berhemên cuda cuda ji tirî wekî welatan nayêne dirustkirin. Yanê em şerabê ji bîn nederê ew rexekî bila ew nebit. Berhemê dî 40 dihokê, 40 berê buhar ji tirî hîn dirust dikin. Şiyan hene her tiştekê ku ji tirî bête dirustkirin hîn jî dirust dikin. Yanê ne hema bi tirî bi tinê bit û bête di nav sindoqa de bikevte bazarê. Heke te dî da ku te bêjim ku tiştek qîmet tir dê çî, tu dê wê gavkê çe wî tiştî ew ê qîmet tir çî. Ma da ku te bêjim ev hinde sal e em ê berê xwe deynê, em ê bi înternetê berê xwe deynê Efxanistan ku dewleteka hesabekê ya hilweriyayî bû ya ji bin çûye, bes ew a bi rêkekê mewîca çê diket em ecêb girtî ne. Dê bila hema rojekê wefdekî çêket deh felahêt wekî me jî bidete li gel. Û du midîr ama bi det el gel. Bijît ka herne wêlê em dibêjînê Hema ma Mihemed bes bes gazindekê heke tu ji qebîl kî. Mirovê pê ecêb girtiye yani. Tu xwê dibêjî em ji înternetê sehkînî em ecêb girtî dimînîn. Ma ne apsana heye hîn jî we bikin. Hema bêy serdan. Çikî maşallah nûke hema ev înternetê awe kirî mirov hemî tiştekî bizanin. Tu bi çî tu bi çî biroza tu bînî tu bînî ka çawa çekiriye çawa ava kiriye çawa ve vî tirî hemî li ber sîberê ew ê dîtken baran lê bê çinîne tiriyê xwe yê mizeyît kirî xirek ew mewîj dê zer derkevît ya zer ya reş dê reş derkevît car îca tiştê hosa da bit ew bêjim yanî mirov çav bibînît rast e înternêt jî hemî tişta nîşan te det. Bes e ku dibêjin tiştê bi çav tu bînî gelek ferq e. Dê îşela hîn jî bişên gropekê rêk û pêk yê mezbî dirist kin hîn pêk ve daxwaziya wisa. Ev me vê rêkê vî dergehê berfireh gihan. Lê dîsa jî hîn jî vê bigehînin. Serdanê tosa bi welata hebin taybetî jî li ser berhemê tirî çikî gelek in ew berhemê ji tirî têne çêkirin ne bi tenê hema tirî bête firotin. Gelek gelek memnûnê te me Mam Mihemed Selîm Berbuharî cotyar ku hîn ji Duhokê di gel me de bûn. Xwedê îşela tendirustiya we her baş kit û berhemên baştir jî hebin.